Berî çend rojeka em hatîne agadarkirin li seroyê xwe li qaymeqamiyeta qezayê û rêveberiya bajêrvaniyê Soran ku şepoleka baranbarînê sertanserê Herêma Kurdistanê dê vegirîtin. Ev şepola baranbarînê taban eger ya sertanserî bîtin cihê me ferqe tê gel cihê alemê cihê me cihekî şaxawiyeyê baranî ye. Yanî eger baraneka kêm bibarît lêre dê zor zêdetir ya xelkî dike bîtin. Lewma em wekû tîmê di bajêrvaniyê bi hemahengî dige îdara nehiyê û dezgayê dî û kompaniya bal û hêzil ku karê xizmetguzariyê nik me diket. Me amadekariya xwe kiribû. Taban li dûnê were ku baranê piştî nîvro dest pê kirê heta vê gavê teqrîben ve nîv saeteke baran hatiye rawestandin. Belê pa evir herê hey baraneka zêde barî meş elhemdulîlah tîmê me heta saet heta taban berebeyanê berdewam bîn ku weneken zerer û ziyan bi kes bikevîtin. Av neçû çi malekê me rêgirî lê kir û spêdê ev rû spêdê qesîskê dixwe dubare me heme ev çunkî mêje barana û tive nebariye kirş û gilê şey hatiye bederkêt qentera heme la da elhemdulîlah çi zerer û ziyan nebîn û îşallah dê berdewam bîn bo rojê dabê dijî ege şepola baranbariyên teb'a dê ha berdewam bît em jî dê berdewam bîn ser xizmetkirina sinûrê bajêrvaniya.